Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê heta roja qiyametê. Yazdehê heyva Cemayîzul Ewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam ku 26ê heyva Kanûnê ya ji sala 2020 roja şemiyê roja sebtê piştî mêja eşayê li gundê Xelîla Em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev da ser sera hatin, ser çava hatin, bi xêr û xweşî. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Gelî temaşevana inşallah bi izn û destûra Rabbê alemê Go Xwedê Teala dîsa bike nesîb û qismet inşallah. Ji Qur'ana pîroz, ji şerîeta Rebbê alemê em ê dîsa hinek ayeta em ê bi bîr bênin ka Rebbê me çi emr û fermana li me dike, em guh lê bikin, em guhdarî bikin û deqene em di heyat û jiyana xwe de em pêk bênin bibe sebebê serfiraziya dinya û axiretê. Gelê temaşevan bila xêra we bê. Ê ku me dest pê nekiriye bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Gelê temaşevana ev sayfa me Vê malperê biecibênin. Erê hûn dişopênin lê ez dixwazim ku hûn biecibênin yanî begen bikin. Ew li wê derê nivîsa begenê heye ez dixwazim ku hûn begen bikin û hevalê xwe jî dawetî wê bikin. Bila xêra we bê û vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Gelî temaşevana. Havana ê got selam daye em ji waret be aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Em ê dest pê bikin ji suretê Beqera ayet 104. Di Qur'ana pîroz da Rabbê alemê Allah Teala Celle Celaluhu gelek cara bang dike. Bang li ehlê îmanê dike dibe ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman anîne. Gelek cara jî bang li mirova, li însana hemû dike dibe ya eyyuhen nas gelî mirova. Cana jî Rabbê alemê bang li pêxemberê xwe dike dibe ya eyyuhen nebiyyu ey nebî, ey pêxember, pêxemberê min. Cana jî bangê. li ehlul kîtaba dike. Dibê ya ehlel kîtabî ey xwediyê kîtabê yanî filih û yehûdî. Carna bangê li zarwê Adem dike dibê ya benî Adem hey zarwê Adem. Bang li mirovahiyê hemû dike. Kaydî li vê di vir de di vî sûretê Beqere ayeta 104 de Rebbê alemê çi bangê li me ehlê îmanê dike, çi hişyariya didê me, çi emr û fermana li me dike, em guh lê bikin, deqene em di heyata xwe de bi cih bên. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Hûn dibê em ehlê îmanê ne, me îman û bawerî anîna. La teqûlû ra'îna. Ji pêxember re gotina ra'îna nebêjin. Nebêjin ra'îna. Ê naxwe ji dêla wê çi bêjin? Weqûlûn zurna. Bibêjin unzurna. Ra'îna û unzurna. Ferqa wa çi ye? Gelê ehlê îmanê. Tamam. Baş e ez di weşana zindî de me. Nika bê nazê dê nazê çi. Alvê dilêrûna. Gelê temaşevana Haciyeke cîranê me ya Xweda Teala jê razî bê telefona xwe şiyandiye gotiye ji min re eyar bike ji bo ku ez rabime tehecudê şevê. Xweda jê razî bê îxtiyara bi wê îxtiyariya xwe Her şev dirabê tehecuda êdî telefona xwe jî şiyandiye gotiye ji min re eyar bike deqe ez rabime tehecudê şevê. Bila êdî bi izn û destûra we bê ez wê nedime sekinandin ez ê telefona wê eyar bikim. Erê. Ev xêra xwe derî te girtiye tamam. Mobila saetek mênê. No go sürekli yedi go heft cara saat. Tamam. Tamam inşallah çê bû. Tamam. Silafê min lê got bila ji me re dua bike. Gelê tema şevan Xwedê xêra û qebûl kê hûn jî hûn sekinîn hûn mane li bendê. Bismillahirrahmanirrahim em ê dîsa ji nû dest pê bikin hinek hevalê me dibê ku nû hatibin. Suretê Beqera ayet 104 Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna La teqûlû ra'îna Ji pêxember re, ji Resûlê min re nebêjin ra'îna. Naxwe çi bêjin? Weqûlû unzurna Bibêjin unzurna. Wilo bêjin. Ev çi gotina? Ra'îna çi bû? Unzurna çi bû? Wexta ku Misliman, eshabî bi pêxember re diştexilîn, Xeber didan, pêxember tiştek ji wan re digot, nesîhetek, şîretek li wan dikir. Eshabiya digot ya Resûlê Xwedê ka hinekî muhletê bide me heta em vê gotina te fehm bikin û êdî gotineke din ji me re bêje. Yanî muhletê bide me. Ra'îna, di zimanê ereba de ra'îna mane yanî muhletê bida. Muhlet. Heta em vê gotina te fêm bikin, wê dî yeke din ji me re bêjin. Piştî ku ev gotina he Tu maneke xirab tê de nîne. Eshabiya bi tu mana xirab jî nedigotin. Lê belê di zimanê Yehûdiya de ev raîna di zimanê Yehûdiya de Yehûdiyê Medînê sê qebîlê Yehûdiya hebûn gotine nexweş maneyeke wê ya xirab jî hebû. Di zimanê van Yehûdiya de raîna bi maneke xirab bû. Wextê ku Yehûdiya dîtin ku vaya sehabiyê Muhammed, sehabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Muhammed re vê gotinê dibêjin, wa jî rabû ev gotina he ji Pêxember re gotin, yanî wa bi niyeta tinaz û henekê xwe pê dikirin û wa jî ji Pêxember re digot raîna û di nav xwe de êdî dikeniyan, tinazê xwe û henekê xwe dikirin. Eshabiyekî pêxember jî navê wî Se'dê kurê Muaz bi zimanê van Yehûdiyan zanîbû. Zanîbû ku ev gotina ra'îna li cem Yehûdiya maneyeke wê ya xirab heye. Got hey laneta Xwedê li we bibarê. Çima hûn vê gotinê dibêjin? Got heger careke dî ez bibînim ku hûn vê gotinê ji pêxemberê Îslamê re hûn bêjin got ez ê serê we jêkim. Yani vê gotinê, vê gotina ra'îna hûn ji pêxember re bibêjin, guhazê serê we jêkim. Hey laneta Xwedê li we bibarê. Lewra zanîbû ku di zimanê Yehûdiya de ev ra'îna maneyeke wê ya xirab heye ji bo sebê û henek û tinazê ya û pê dikeniyan weke ku bê wela firset ji me re çêbû. Ji xwe vaya hevalê Muhammed jî dibêjin ra'îna. Em jî em ê bê ra'îna, em ê bi niyeta xwe a xirab em ê bêjin. Êdî Yehûdiya gune wî jî wilo dibêjin. Gune wî jî ji pêxember re hûn bê ra'îna. Êdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Got ey ehlê îmanê, got ji Muhammed re ji pêxember re nebêjin ra'îna. Naxwe ji dêla wê weqûlû unzurna. Vêga unzurna jî bi maneya yanî ya pêxemberê Xuda ka muhletê bide me li benda me bisekina heta em vê gotina te fêm bikin îdî yeke dî ji me re bêje. Ew jî bi wê maneyê bi tenê ye, maneke wê ya xirab nîne. Lê belê ra'îna mana wê ya xweş jî heye û mana wê ya xirab jî heye. Wextê ku eshabiyan digot bi mana xweş digot ji xwe ew mana xirab qet nedihate bîra wan. Lê di zimanê Yehûdiya de ew mana xirab bû, êdî Yehûdiya jî firset dît ku naxwe em jî em ê her tim vê gotinê bêjin û bi niyeta xirab êdî Xwedê Teala Elhamdulillah êdî Xwedê Teala got gelî ehlê îmanê win xwe weke Yehûdiya weke kafira nekin xwe neşibêhin ne wa. Ew dibêjin ra'îna ê we hûn weke wa nekin, hûn xwe weke wa lê nekin. Bila hûn û ew û nebine yek. Erê her çiqa hûn ra'îna ne bi mana xirab jî dibêjin. Lê belê gava te got ra'îna dibê weke Yehûdiya an na? Dibê weke wa. Ê na xwe wilo nebêjin. Gelî ehlê îmanê nebêjin ra'îna, ji dêla wê bêjin bê unzurna. Mana unzurna çi ya? Yanî ya Resûlê Xwedê ka li me mêzêne muhletê bide me, firsetê bide me heta em vê gotina te fehm bikin, li benda me bisekina em vê fehm bikin îdî yeke dî ji me re bêje. Gelî ehlê îmanê xwe neşibênine kafira. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje kî xwe bişibênê qewmekî ew jî ji wa ye. Kî xwe bişibênê qewmekî ew jî ji wa ye. Dibê ku em bi ti hawayî em xwe neşibênina kafira. Elhamdülillah. Ê deyî dî niha em çawan in? Xwedê ji we razî bê. Got yek pişikî weke niha heq e got bêje bê elhemdulillah. Civatê hesawî kir got got elhemdulillah civat jî bila bêje yerhemukallah. Yanî rehma Xwedê li te bê. Xwedê rehma xwe li te bike. Ev jî dîsa wê bersivê bidê bê yehdîne we yehdîkumullah Xuda me û we hîdayet bike. We yuslih balene we balekum. Xuda Teala qelbê me û qelbê we îslah bike, îş û karê me û îş û karê we îslah bike. Yani ya li gorî sinetê ya qenc li gorî îslamê ev e. Em bê elhemdulillah ew jî ji me re bêje bê yerhemukallah. Bi erebî nizan bêjî bi kurmancî bêjî. Rehma Xwedê li ser te bê Xwedê rehma xwe li te bike. Ya baş ew e. Deydî niha em xwe dişibên ne kafira qanûnê me ji xwe qanûnê kafiran e. Ji xwe bi timamî ji xwe got te qanûn anî te di qanûnê de te qanûna Rebbil Alemîn te terikan û te çû qanûnê Ewropayê ê kafira ê felaha û yehûdiya demokrasiya wan layîqliqa wa komunîzmiya wa sosyalîzmiya wa fehşatî û çepeliya wa û bênamûsiya wa û deyûziya wa û fehşatiya nava wa her urf û adetê pîs te anî ji xwe êdî hemî tiştê weke wa bê. Me di qanûnê de ev 200 300 sal e me xwe weke wa lê kiriye. Me qanûnê wan anîne nav xwe de. Me qanûnê wan me anîne nav xwe. Êdî qiyafetê me jî weke ê wa ya, tîcareta me jî weke a wa ya, dawetê me jî, şîraniyê me jî weke ê wan in. Xwarin û vexwarinê me weke ê wan in. Yanî hema hemû tiştê me bo weke ê kafir e. Em di sineet, pêşketina sineet de em xwe weke kafiran lê nakin. Em misilman em nabê ka em jî em ê sineeta çêkin. Sineet, cîhaza, sineeta sîlaha, mekîna û cîhaza sineeta em ê çêkin. Em di sineet de em xwe weke kafira lê nakin. Kafira ne dişixulin xwe teala dibê kî bixebitê, kî bişixulê ez ê Dunyewî kî xebatê bike ez ê bi dev wî vebênim. Weke kî cehdê xwe bike tovê xwe bireşênê ez ê dexla wî, bêndera wî tijî genim bikim şîn bikim. Misliman jî bê kafir jî bê vî şertê min bêne cih cehdê xwe bikin tovê xwe bireşênin ku ez jî bixwazim ez ê dexla wa şîn bikim bêndera wa kuwara wa tijî bikim. Aha. Misliman jî bê gava li mala xwe rûnê û xwe berdê erdê sistayî û Bike û neçe cehdê xwe û tovê xwe nereşênê, ez ê kuwara wî vir tu vala kim bên dera wî wê vala bê yanî. Sineet jî wilo na. Misliman jî bê kafir jî bê bişixulin wê xwe teala sineeta bi dev bi dest wa ve bênê neşixulin sineeta çê nakin. Êdî van dewletê rojhilata navîn ê misliman e ku yanî ji xwe ve ku milet bê em misliman in. Serekê wan, yonetîciyê wan, mezinê wan, Çûna qanûnê Ewropayê, çîplaqliqa wa, rûtbûna wa, dîskotê wa, pavyonê wa, deyûziya wa, bênamûsiya wa, fehşatiya wa, qanûn û nîzamê wa, layîqliqa wa, demokrasiya wa aniye nav xwe. Di vir de xwe weke kafira lê dikin, lê di sineet de xwe weke kafira lê nakin. Di sineet de pêş ve naçin. Lê di pîsîtiya wan de pîlajê me hene ê wa jiyane. Me çûne pîlajê wa anîne ne xwe de. Zilam û pîrek û rût weke dewara di nav hev de weke heywanan e. Na wela heywan jî piçekî bi xîret in. Xîreta heywanan jî ava însan e. Zilam û pîrek rût di wa dîskota de, di wa düğün saloniya de, di wa govenda de, di wa reqsa de, di wa pavyona de, di nava sûkê, tu di nava bajarê derbas dibê tu nizanî ne însan derbas dibin ne weka Bedenê rût ji tu dibê weke tu diherê dikana qesaba bê çilo tu herê dikana qesaba gewdê heywana tu bê çawa heywan gurandina û eyarê wan çermê wan ji wa kirina wilo mane heywanê wilo rût Li dikana qesaba gewdê pez û kehr û berxa wilo daleqandiye goştê rût daleqandiya kej û hirî ne li serê ya, pîrekê mislimana jî wilo rût diba sûk û bajara re di gunda re di nava sûka re tu çê ku dirê tu dibê qey ama goştê sax yê dikanê qesaba goştê mirî ye daleqandiye li wê dirê êdî nava sûk û bajara goştê sax diçê û tê ê rût. Rûtbûna wan me aniye nav xwe. Dîskot û pîlajê wan me anîne nav xwe. Qanûn û nîzamê wan me anîne nav xwe. Fehşatî û çepeliya wan me aniye nav xwe. Deyûziya wan, bênamûsiya wan me aniye nav xwe. Ê de herin. Ê de sineet jî bêne nav xwe. Sinetê wan jî bên. Çima hûn sinet de weke wan nakin? Lê Ewropa çi qanûnê dixwaze li vê direm di meclisê de derbas dikin. Divê divê ku hûn bênamûs bin, zilame deyûz bin, pîrek zinayê bike serbest e, lê ku 15 16 salî herê bizewce yasak e. Ewropa vê qanûnê ji me dixwaze terq em tênin, em qebûl dikin. Ê here tiştekî dê ji Ewropayê bêne, sineet bêne. Çima tu sineet nayênî? Tu çi bênamûsî û deyûziyê tênî? Dibê qey gava me xwe rût kir me bênamûsî û deyûzî kir em jî gihênne sinetê kafir em ê xwe gihênne wa em ê bidine pêşiya wa em jî weke wa sineta çêkin. Nexêr. Naxwe gelî ehlê îmanê nebêjin ji pêxember re nebêjin raîna naxwe ji dêla wê bêjin unzurna ya Resûlê Xuda ka li me guhdarî bika li me muhlet bika firsetê bide me û xwe weke Yehûdiya lê nekin. Wesme'û û guhdariyê bikin. Guhdariya emr û fermanê Xuda û pêxember bikin. Welil kafirîne ezabun elîm. Ji kafira re ezabekî zehf bi êş heye. Ji kafira re ezabê bi êş heye. Yanî ê ku red û înkarê bike, bêemriya Xuda û pêxember bike, ew dibine kafir. Îdî Xwedê Teala dibê ji va kafira re jî ezabekî bi êş heye. Ma yeveddu lezîne keferû min ehlil kîtabî welel muşrikîne Evanê kafir ji ehlul kîtaba û muşrik ti carî naxwazin ku en yunezzele aleykum min xeyrin min rabbikum naxwazin ku ji cem Rabbê we xêrek, xweşiyek, başiyek bi ser we de werê. Bes Xwe Teala me hişyar dike. Divê gelê ehlê îmanê bila haya we jê hebe. Vêya bikine serê xwe de zanibin ku vanê kafirê ji ehlul kîtaba Mesela Xwedê Teala dibê ev ehlul kîtab yanî fillah û yehûdiyê ku îman bi pêxemberê min î dawiyê Muhammed bi kîtaba min e dawiyê Quranê îman û bawerî nanîbin dibê ev kafir in. Xwedê Teala ji van ehlul kîtaba re ji fillah û yehûdiya re Vanê ku Încîl berê min ji wa re şiyandibû, min Tewrat ji wa re şiyandibû. Wî dî niha kîtaba min e dawiyê û pêxemberê min î dawiyê Muhammed û Quranê qebûl nakin. Xwedê Teala ji wa re dibê kafir. Mesela Xwedê Teala di Quranê de dibê kafir. Mecbûr em jî ji wa re bêjin kafir. Haydê Xwedê Teala dibê evan kafirê ehlul kîtaba û muşrik yanî ê ku şirîka ji Xwedê re çêdikin. Vanê ku êdî ne xwedî kitêb in. Naxwazin ku en yunezzele aleykum min xeyrin min rabbikum. Ti carî naxwazin ku ji cem Rabbê we qencîkek, xêrek, xweşîkek bi ser we de were. Ti carî xêra we naxwazin. Ev qenciya ku Xwedê li me kirî mesela Muhammed pêxember şiyandiye ji me re, ha vê qenciyê jî naxwazin. Û wekî dî ti qenciya dî naxwazin. Wallahu yextessu bi rehmetihi men yeşa û Xwedê Teala rehma xwe yanî qenciya xwe xas dike yanî didê kesê ku bixwaze. Bidê bixwaze bidê kê bidê wî. Wallahu zul fezlil azîm Xuda Allah Teala xwediyê qencî û keremeke mezin e. Yanî camêriya wî, kerema wî a mezin e. Qenciya xwe, rehma xwe bidê kê? Yê bidê wî. Erê. Ava li vê dirê Xwedê Teala me hişyar dike. Dibê ti carî van kafira, kafirê ehlul kîtab yanî fillah û yehûdî û muşrik ti carî naxwazin ku ji cem Rebbê we xêr û xweşiyek bi ser we de were. Êna xwe gelî Misliman e. Ev vê ayetê dibê ku em her tim bêne bîra xwe, em neçin li ber deriyê Ewropayê û NATO'yê û Birleşmiş Milletler em negerin. Yaw vê ayetê heke tu Misliman î vê ayetê bêne ber çavê xwe. Yaw tu çima her roj tu li ber deriyê Ewropayê? Ewropa fileh in, ehlul kîtab in, kafir in. Îsraîl Yehûdî ye, kafir in, ehlul kîtab in. NATO di bin destê fileh û Yehûdiya de ye. Ya tu çima li ber wa digerî? Tu çima qanûnên wa tênî? Xêr û xweşiya me naxwazin. Ne dostê Mislimanan e. Xwedê Teala di suretê Beqera Alî İmran da yani suretê Beqera ayeta 120 da çi dibêjê? Em wê jî bêjin gelî temaşevana. Suretê Beqere ayet 120. Welen terza ankel yehudu welen nesara. Ya Muhammed, gelî Mislimana, ne Yehûdî û ne Filah ti carî ji te razî nabin, ji te qayîl nabin, keyfa we, keyfa van Filah û Yehûdiya ji we re nayê, heta tettebi'a milletehum, heta ku tu bidê pey dînê wan, millet yanî dînê wan. Yanî heta ku tu nedê pey dînê Yehûdiya û Filaha, ev Yehûdî û Filah ji te razî nabin. Ev e yanî. Naxwe ev dewletê Rojhilata Navîn çi jî bikin. Heta neçin qanûnê Ewropayê bi timamî nênin nav xwe de û xwe weke Ewropayê file û Yehûdiyan nekin, ti carî Yehûdî û file ji me razî nabin. Divê gava li bîra me bê. Îdî qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, Inne hudallahî huwel huda. Hîdayet riya rast riya Allah a. Ne riya Yehûdiya û ne riya filaha ya. Yanî ne de pey dînê filah û Yehûdiya. Ew ne li ser riya rast in. Hîdayet, hîdayeta ku ji Rebbê alemê bibê. Ya Muhammed, we le în îtteba'te ehwaehum, heger tu li pey xwesteka dilê wan herê, tu bê wela ez ê wan ji xwe razî bikim, ez ê li pey xwesteka dilê wan û qanûn û nîzamê wan çim, ba'de lezî caeke minel ilmî, piştî vî ilmê ku ji te re hatî, yanî piştî vê wehya Quranê ku ji te re hatî û hê jî tu bidê pey xwesteka dilê wan, Ma leke minallahi min weliyyin wela nasîr. Ji te re ji teref Allah, ji xeyrî Allah tu weliyekî te, tu dostekî te û tu xweyîkî te û tu alîkarvanekî te nîne. Yanî piştî vî ilmî, piştî vê şerîetê, piştî vê wehya Quranê ku me ji te re şiyandî û hê jî te herê pey dînê wan, pey xwesteka dilê wan te herê, Hingî tiştê yekî gote ji ezabê Xwedê xilas bike ne alîkarvanekî te heye û ne dostekî te heye ji Allah pê ve ti dostê te û ti alîkarvanê te nînin. Mezê Xwe Teala me hişyar dike. Divê gon van ayeta em bidine ber çav. Mesela ayeteke dî jî di wê derheqê de gelî temaşevana em bêjin. Suretê Maîde ayet 51. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman anîna, La tettexîzul yehûde wen nesara ewlîyaa. Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin, rêber û pêşîvan. Bazuhum ewlîyaû bazin. Hinek ji wan serok û mezin û dostê hev in. Wa ji xwe re nekine serok û mezin, nekine rêber. Yanî rêveberiya xwe negine destê wan de. Yanî qanûn û nîzamê wan nêne ser serê xwe. Wemen yetewellehum minkum feinnehu minhum. Kesê ji we wan Yehûdiya fila bike serok û mezin ji xwe re, ew jî ji wa ye. Xilas. Mesela Rabbê alem eşkere eşkere ji dibêje. Suretê Maîde dîsa ayeta 57 dibe ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman anîna la tettexîzullezîne îttexezû dînekum huzuwen we leîben Vanê ku dînê we kirine lêyistok û tinazok, henek û tinazê xwe bi dînê we dikin ku kîn in, mînellezîne ûtûl kîtaba mîn qeblîkum, van ê ku berê me a nekine dost û serok û mezin û û rêveber û pêşîvan. Eva mezin Rabbê alemê me di vaqa ayeta de me hişyar dike. Gelê temaşevanên înterneta me qut bûn qusûrê nemêzênin. Wexta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam çû Medînê hicretî Medînê kir miqdarê 16 heyv yan jî hîvdeh heyva Xwedê Teala emir kir. Got di nimêjê de berê xwe bidine Qudsê, camiya Qudsê. Muslimana Pêxember aleyhissalatu vesselam berê xwe dane Qudsê û li mêja xwe dikirin. Qible ew der bû. Piştre Xwedê Teala emir kir got êdî berê xwe ji Qudsê vegerênin bidine Kabê. Bidine Mescîdul Haramê, bidine Mekkehê. Êdî Yehûdiya ne bi dilê wa bû. Got Pêxember aleyhissalatu vesselam berê xwe ji Qudsê vegerênê bal Kabê ba. Êdî henekê xwe pê kirin. Ya got Muhammed Wê îro emrê hevalê xwe kê bi tiştekî û siba wê bi careke dî. Îro dibê filan tiştî bikin, siba dibê filan tiştî nekin. Gah wê bê halo bikin, gah wê bê halo bikin. Mesela ewil gotibû berê xwe bidine Qudsê, piştre got berê xwe bidine Kabê. Berê xwe bidine Mekkeyê. Got îro ji eshabiyê xwe re tiştekî dibêje, siba tiştekî dî dibêje. Îro wê bê halo bikin, siba wê bê wekî dî. Êdî Rebbê Alemê ev ayet şiyand. Li ser vê gotina Yehûdiyan ev got. Got ma nensex min ayetin. Çi ayeteke ku em nesix bikin yanî em betal bikin. Ew nunsîha yan em bidine ji bîrkirin. Em bi timamî ji hafîza te em bidine ji bîrkirin ya Muhammed. Ne'tî bî xeyrin mînha, em ê yeke jê çêtir bênin, ew mislîha yan yeke weke wê. Elem te'lem ennallah ala kulli şeyin qedîr. Ma qey tu nizanê ku Allah Teala qeweta wî bi ser hemû tiştî heye. Yanî îro Wê bê berê xwe bidina Qudsê, siba wê bê berê xwe bidina Kabê. Em ê nesix bikin, em ê yeke jê çêtir bênin. Yan yeke weke wê. Ê qeweta Xwedê bi hemû tiştî heye. Qeweta Xwedê bi vî tiştî jî heye ku îro emrekî li ebdê xwe bike û siba êdî emrekî dî bişênê, nesix bike. Xwedê Teala qewetayî bi hemû tiştî heye. Elem te'lem ennallâhe lehu mulku semawati vel arz. Ma qey tu nizanê ku mulkê asîmana û mulkê erdê ji Allah Teala re ye. Ew mulk mulkê wî ye. Ê her kes di mulkê xwe de ma ne esil ew e bi serê xwe ya serbest a. Di mulkê xwe de çi serbest bike, çi yasax bike, îro wê tiştekî bêje, siba wê tiştekî dî bêje esil ew e. Xwediyê şirketekê di fabrîka xwe de karê ji îşçiya re ji emela re bêje îş serê sibê li hefta dibê ku hûn dest pê bikin. Ji vir pê de li hefta. Heybekê de heyva wilo dewam kirin ku li hefta. Karê peyra bêje bê na wele li heşta werin. Yani ewil gotibû saet li heşta werin îş û li çara peydos. Niha karê bê li hefta werin û li pênca peydos. Ma ne esila wa, şirket şirketa wî ya. Nayê qîmata şirketa wî derkeva. Ji vê pê ve zêdetir dikarê çi dî bikê? Tu ma dikarê quralê şirketa wî tu mudaxele bikê. Esila wa di şirketa xwe de serbest e. Karê bê heta niha meaşê wa di do û nîv bûn ez ê kime çar û nîv. Dikarê bê çima tu lo dikî? Na. Esila we çi bikê wê kê. Wa ma lekum min dûnîllâhi min weliyyin we lâ nasîr. Ji we re ji xeyrî Allah tu weliyekî we, tu dostekî we, tu alîkarvanekî we nîne. Weliyê we Allah a. Mesela ayetê beriya niha jî me xwendin got Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine welî, ji xwe re nekine serok, mezin, rêveber, yöneticî, rêzan. Wilo nekin. Weliyê we Allah a. Pêxember a û bawermend in. Ev ayet jî li ser wê nazil bû. Naxwe Xwe Teala bersiva van Yehûdiya halo da. Got em çi ayetê nesix bikin yan em bi timamî bidine ji bîr kirin, em ê yeke jê çêtirênin yan jî yeke weke wê. Yanî Xwe Teala dibê ku niha ayetekê bişênê emir li me misilmana bike bê filan tiştî bikin. Sibayî dî ayeteke dî bişênê yan yeke jê siviktir. Got barê wê jê siviktir. Ayeta beriya niha barê wê giran bû, îdî ev ayeteke jê siviktir werê. Eva di dinyayê de ji me re bi xêrtir e. Yanî barê wê siviktir e. Yan ayeteke jê girantir, heta niha ayeteke sivik bû, emrekî sivik li me dikir, ayeta di dua hat, êdî bar girantir bike, êdî xêra wê li axiretê meztir çêdibe, yan jî yeke weke wê karê bênê. Ya Rabbê alemê bi keyfa xwe ya. La yus'elu amma yef'elu lê wehum yus'elun. Rabbê alemê ji tişta ku dike kes nikare suala jê bike. Ne berpirsiyar e. Lê belê wehum yus'elun însan sual ji wa tê kirin. Wê Rabbê alemê ji wa sualê bike te çima filan tişt kir, te çima filan tişt nekir. Lê em nikarin ji Rabbê alemê sualê bikin ma te çima ev tişteha helal kiriye, te çima tiştê henê heram kiriye. Em nikarin wilo bêjin. Erê. Deyîdî van kafirê Mekkehê ev yanî hemû kafira ne kafirê Mekkehê tenê ji pêxember xwestin got ka çiyayê Sefa û Merwayê ji me re bike zêr. Got ka van çiyaya ser me raka bila derdora me fereh bibe weka welatê Şamê bila robar û çem û bax û bexçe hebin. Îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got ka bila Xwedê Teala ji kera em wî bibînin, bila melayketa bişênê. Yanî tiştên ji pêxember xwestin. Îdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Ayetê ku Rebbê Alemê şiyandin, qîma xwe bi wan ayeta netanîn. Mucîzayê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji teref Xwedê ve şanî wat kirin, qîma xwe bi wan netanîn. Tişt nedît xwestin. Digot heya em ji te bawer bikin, ka bila girê Sefa û Merwayê bila zêr bî. Bila Xwedê ji me re bike zêr. Bila va çiyaya ser dora me rake û derdorê me fereh bibin û bax û bexçê me û çem û robarê me biherkin. Êdî Xwe Teala li ser vê daxwaziyê ev ayet nazil kir. Got em turîdûne en tes'elû Mûsa em turîdûne en tes'elû resûlekum Qey hûn dixwazin ku hûn ji Resûlê xwe hûn hinek tişta bixwazin kema suîle Mûsa min qeblu vê çawa berê ji Mûsa hatibû xwestin. Vêga van Yehûdiya Ayet û mucîzatê ku Xwedê Teala li ser destê Mûsa pêxemberê xwe şanî wan kiribûn, qîma xwe bi wan ayeta neanîn. Qîma xwe bi wan ayeta neanîn. Mesela Mûsa pêxember ku pal tavêt bi izn û destûra Xwedê dibû mar. Destê xwe dikire bin çengê xwe de derdixist weke heyvê wilo şewq dida. Behr ji wan re qelişand bi izn û fermana Xwedê. Û gelek mucîza, nih mucîza Xwedê Teala şanî wa kirin, qîma xwe bi van mucîza neanîn. Van Yehûdiya çi jê kir got ka Xwedê Teala eşkere eşkere şanî me bike. Bila Xwedê xwe nîşanî me bike em ê nû baweriyê bênin. Îdî Xwedê Teala û birine hilakê. Got ma qey hûn jî dixwazin ku weke ku Ji Mûsa hatibû xwestin qey hûn jî hûn wilo ji pêxemberê xwe bixwazin. Ayetê ku me ji pêxember re şandin hûn wa qebûl nakin, hûn ayet nedî dixwazin. Wilo nekin. Em turîdûne qey hûn dixwazin en tes'elû resûlekum ku hûn ji resûlê xwe tişta bixwazin kema suîle Mûsa min qebl her wekî ku berê ji Mûsa hatibû xwestin. Wemen yetebeddelil kufre bil îmanî feqed zelle sewaes sebîl. Kesê ku kufrê bedêl bike bi îmanê. Yanî di bedêla îmanê de kufrê ji xwe re bineqênê. Yanî emr û fermanê Xwedê qebûl neke. Mucîze û ayetê ku Xwedê şiyandin wan ayeta qebûl neke, ayetine din bixwaze. Beze van ayeta red bike, van ayeta înkar bike, eva kufr ji xwe re neqand di bedêla îmanê de. Îman nanî bi wan ayeta û çû kufr ji xwe re neqand. Feqet zelle sewaes-sebîl, ewî riya rast winda kiriya. Yanî kesê ku vê qanûna Rebbil Alemîn, vê kîtabê, vê şerîeta wî, van ayetê wî qebûl neke û herê vana înkar bike û di bedêla wa de tiştekî din bêne, ewî riya rast winda kiriya. Ew ji rê derketiya. Qanûna Rebbil Alemîn, ayetê ku Rebbê Alemê şiyandiye qebûl nake, diçe qanûnê însan ne weke xwe tênê nav xwe de. Eva bi ji rê derketiye. Ê wekî got tu qanûnê Rebbil Alemîn tu qebûl nake û tu çê qanûnê însan ne weke xwe demokrasî û layîqlik û komûnîzm û sosyalîzmê tu tênê. Ê naxwe taam û fêkiyê ku Xwedê çêkirine wa xwarina jî wa vîtamîna û wan xwarin û taamê ku Xwedê çêkirine qîma xwe bi wa jî newêne. Bê wela ev sêv, ev pirteqan, ev fêkî, ev taamê he nexweş e, ez va naxwim, em ê ji xwe re hinek fêkî û taamê din em ê çêkin. Hûn karin? Nexêr. Dinya alem li bigihê hev karin sîsikê, lipek genim, sîsika sêvekê, pirteqanekê karin çêkin? Nexêr. Mecbûr in taamê Xuda, xwarina Xwedê, fêkî û taamê Xwedê em bixwin newlo. Ê wekî ku hûn mecbûr in Taam û fêkî û rizqê ku Xwedê daye me wekî ku em mecbûr in wî bixwin. Êna xwe em mecbûr in ê qanûna Rebbil Alemîn, wê qanûna ku ji me re şandiye, Quran a pîroz, em mecbûrê wê ne jî. Heke tu sêveke ji sêva ku Rebbil Alemîn çêkiriye tu xweşiktir tu nikarê bênê û ji xwe tu nikarê bênê jî. Tu nikarê lipa genimekê, lipek genim çêkin. Wê li pa genim ku Xwedê di Rebê alemê di nav axê de neqelişênê, zîl nedê û simbil nedê, ew dendik, ew sîsik, ew tof ku Rebê alemê ji me re neqelişênê, şîn nekê, lem nekê, kulîlk nevedê, em nikarin çêkin. Wekî ku em nikarin vê çêkin, naxwe em nikarin qanûneke ji qanûna Rebbil Alemîn jî çêtir em bênin. Eger tu karibê lipek genim, teamek ji teamê Rebê alemê xweşiktir tu karibê çêkê, nexwe temam qanûnek ji qanûna wî jî tu karê çêtir çêkê. Ê tu nikarê team û fêkiyekî jê Rebê alemê xweşiktir û spehîtir tu çêkê, nexwe qanûn û nîzamê tê ku tu çê jî kê ji pûç in û ji rê derketîna û li ber qanûna Rebê alemê ne tu tişt e. A. Wemen yetebeddelil kufre bil îmanî feqed zelle sewaes sebîl. Kesê ku kufrê ji xwe re bineqênê di bedêla îmanê de, yanî van ayetê Rebbil Alemîn ku şiyandiye wa qebûl nekê herê tişne din ji xwe re bênê ewî ji rê derketiya ew riya rast winda kiriye. Naxwe çiqa kesê ku li ser layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê û qanûnê beşerî bê, evane hemû ji riya rast, ji riya sîratulmusteqîm a derketîne. Ji riya Xwedê ya rast winda bûne derketine. Gelî ehlê îmanê, gelî bawermenda, Berdewama ayetê dîsa Rabbê alemê me hişyar dike. Dibê wedde kesîru min ehlül kîtab. Zehfê ehlül kîtaba dixwazin. Ehlül kîtab yanî vanê ku berê me kîtab dane wa ku filleh in û yehûdîn in. Ev dixwazin lew yeruddûnekum min ba'dî îmanîkum kuffaren. Dixwazin piştî îman anîna we re we careke dî we vegerênin bikine kafir. Bila heya we ji wiha be gelî mislimanan. Gelî bawermendan. Wedde dixwazin kesîrun min ehlil kîtab zehfê ehlul kîtaba yanî zehfê fillaha û zehfê yehûdiya dixwazin çi bikin? Lew yeruddûnekum. Dixwazin we vegerênin. Min ba'dî îmanîkum, piştî îman anîna we re, piştî ku we îman û bawerî bi kîtaba min, bi şerîeta min e dawiyê, bi kîtaba min Quran û pêxemberê min î dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam, piştî ku we îman pê anî hûn bûne bawermend, êdî dixwazin we bikine kafir. Heseden, çima dixwazin we bikine kafir weke xwe? Heseden, ji ber hesediyê. Ji ber ku hesedê ji we dikin, zik êşiyê ji we dikin. Min ev heseda wan jî min indî enfusihim ji cem wa ya. Ne ku Rebbê alemê di Tewratê de ji wan re wilo emir kiriya. Nexêr. Ev hesede ha ji cem wa ya. Ev ehlulkîtab, ev fillah û yehûdî hesedê ji we dikin. Qenciya we naxwazin. Mesela bi ayeta beriya niha jî me got çi? Ayeta beriya wê got ti carî vanê kafirê ehlulkîtaba û muşrika naxwazin ku ji cem Rebbê we xêr û xweşiyek bi ser we de werê. Haydî dixwazin ê ev îman anîna we jî ku we îman aniye ev jî xêr û xweşiyeka êdî vê xêr û xweşiyê ji we re naxwazin dixwazin ku win jî we vegerênin ser kufrê. Hingî hesedê û zikêşiyê ji we dikin. Mîn ba'dî ma tebeyyene lehumul heq Piştî ku heqîqet ji wan re eşkere bû, yanî piştî ku fêhm kirin ku Muhammed heq pêxember e, wesf û nîşaneyê wî di Tewrata xwe de û di Încîla xwe de dibînin, zanin ku ev Quran heq kelamê Rebbil Alemîn e, ev kîtab, ev Quran heq e û ev Muhammed heq e pêxember e jî, Piştî ku zanin jî lê ji ber hesûdiya xwe dixwazin ku we vegerêne ser kufrê. Mesela ew e kafir in. Ji vê ayetê jî me fêm kir Rebbê alemê me hişyar kir bê ev ehlulkîtab kafir in. Dixwazin we jî bikine kafir weke xwe. Na xwe ya Muhammed gelî bawermend e. Bila heya we ji vê nuqtê hebe. Ev di dewra Medînê de piştî ku Pêxember aleyhissalatu vesselam hat li Medînê dewleta Îslamê ava kir û sê qebîlê Yehûdiya jî di Medînê de bûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam bi wan re wesîqeya Medînê, peymana Medînê îmze kirin. Peymanek di navbera xwe de danîn. Li wek wê peymanê her kes wê li ser dînê xwe bê. Lê belê Divê ku Yehûdî hukmê pêxember dewleta Îslamê re teslîm bin. Ji hukmê pêxember re aleyhissalatu vesselam teslîm bin û zimandirêjayiya pêxember û Îslamê nekin û xayîntiyê nekin. Îdî Xwe Teala Misliman hişyar kirin ku gelî ehlê îmanê ku ev Yehûdî ku ev ehlulkîtab di nav we de evan Yehûdiya ku dixwazin ku we vegerêne ser kufrê bikin weke xwe. Êdî ya Muhammed niha fe'fû wan efû bike, wesfehû ji wan re wilo nerm be heta ye'tiyallahu bi emrihî heta Xwe Teala emr û fermana xwe di derheqê wan de bênê. Êdî ku van qebîlê Yehûdiya xayîntiya xwe eşkere kirin, êdî Xwe Teala emr û ferman Di derheqê wa de şiyan du qebîleyê Yehûdiya hatine derxistin û qebîlekek jî hate kuştin. Va her sê qebîla bi hev re xayîntî nekir, ne her sêya bi hev re. Piştî salekê qebîlekê xayîntî kir, Nadîrî. Ewil Qeynoqiya xayîntî kir. Piştî Qeynoqiya du sal derbas bûn, sê sal Nadîriya êdî xayîntî kir. Piştî Nadîriya çar sal filan êdî Qureyziya Qureyziya xayîntî kir. Ev her du qebîlê ewil Pêxember aleyhissalatu vesselam emr û ferman kir ew ji Medînê hatina derxistin. Cezayê wan ew bû. Xwedê ew ceza da wan. Qebîla Sisiya got herba Xendeqê de xayîntî kirin, bi Natwa hingî re îtîfaq kirin, di eleyhiyê Mislimanan de îtîfaq kirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam weke hukmê Xwedê Teala zilamê wayê şervan ê ku rahişt bûne sîlahê ew kuştin û zarok û pîrekê wa jî ew bi koletî firotine wan qebîlê diyê Yehûdiya. Cezayê wa jî Rebbê alemê bû şiklî da wa. Êdî ya Muhammed ka heta Xwedê Teala emr û fermana xwe di derheqê van Yehûdiya de bênê. Sebr bika, wan efû bika. Teblîgatê ji wan re bika, ka heta Xwedê Teala emr û fermanê bikê. Înnellahe ala kulî şeyin qedîr, muheqeq qeweta Xweda bi ser hemû tiştî dikeve. Qeweta Xwedê pê dikeve ku emr û fermanê li Yehûdî û filaha di derheqê wan de, di elehiyê wan de emr û fermana bike, qeweta Xwedê bi vê jî dikeve. Û dîsa gelî ehlê îmanê we eqîmû selat li mêja xwe pêk bênin, li mêja xwe bikin, şert û şirûtê wê heqê wê bênine cih. We atû zekat zekata xwe bidin. We ma tuqeddîmû li enfusîkum min xeyrin hûn çi qenciyekê li pêşiya xwe rêkin Tecîdûhû îndallahî, hûn ê xelata wê qenciya xwe li ba Allah bibînin, înnallahe bîma te'melûne basîr. Muheqeq Allah Teala bi tişta ku hûn dikin çavdêr e. Yanî çavê wî dibînê. Yanî haya Xwedê jî heye. Xwedê Teala kirinê we dibînê. Hûn çi bikin Xwedê Teala dibînê. Belê gelî temaşevana naxwe ji van ayeta me çi fêm kir? Herama ku Misliman xwe weke kafira lê bikin. Kafirê Medînê van Yehûdiya ji pêxember re digotin raîna, ewil misilmana jî digot raîna. Lê belê ne bi mana xirab digotin. Yehûdiya jî got raîna bi mana xirab gotin îdî Xwe Teala got hûn xwe weke walê nekin. Heram e. Êdî vê vê gotinê bes bêje. Heta niha we digot ji vir pê de nebêjin. Divê ku Misliman xwe weke kafira lê nekin. Ne di gotinê xwe de, ne di rabûn û rûniştinê xwe de, ti tiştê xwe de Misliman xwe weke kafira lê nekin. Gotin ne wilo bêjin gotinê rast, ê dirûst, ê ku bêhna xirabiyê jê nayê. Divê ku em tiştine wilo em bikin. Erê. Û dîsa ji vê ayetê me fêm kir caiz a yanî di Quranê de hinek ayet hatine nesixkirin. Yanî îro Xwe Teala tiştekî emir dike dibê filan tiştî bikin siba Xwe Teala wî emrê xwe diqulibênê. Weke niha mesela qiblê ewil berê mislimana hîvdeh, 16 hîvdeh meha da Qudsê peyre Xwe Teala ew nesix kir betal kir ku berê xwe bidine Mekkehê bidine Kabê û gelek tiştê dî jî. Hinek ayetê Quranê nesix dibin, bi Quranê jî nesix çêdibe û bi hedîs hinek hedîs dibe ku hinek ayetê Quranê nesix bike, hinek ayet hinek hedîsa nesix bikin. Nesix dibe ku hukmê wê nesix bûbe û xwendina wê baqî bê yanî mesela nesixê jî meseleke dûvdirêj e. Belê. Û dîsa me ji vê ayetê fêm kir ku qeweta Xwe Teala di milkê wî de bi hemû tiştî heye, milk milkê Xwedê ye, serok û mezinê bawermenda ye, çi emir bike, çi ferman bike esil ew e. Û dîsa di vê ayetê de me fêm kir ku bila ti carî bawermend Zeydey ayetê ku Xwedê şiyandin zeydey wan ayeta ayetine din nexwazin. Weke ku Yehûdiya qîma xwe bi wan mucîzayê ku Mûsa pêxember şanî wan dikir, neh mucîze şanî wan kiribûn. Qîma xwe bi wan neanîn, digo ya Mûsa digo ka bila Allah Teala bila xwe şanî me bike em wî bibînin li ber çav. Ew ji pêxemberê xwe xwestin. Weke Qureyşiya jî gotin got çi? Got ka çiyayê Sefa û Merwayê ji me re bike zêr û vê erda Mekkehê ji me re berfereh bike. Meze vana wilo xwest. Gelî ehlê îmanê hûn tiştê wilo nekin. Hûn van nexwazin. Ev dibe sebebê ku naxwe ê ku Xwedê şiyandî tu tu red dikê tu qebûl nakê tu dibê ka hineke dî. Evê ku niha Xwedê şiyandin tu wa qebûl nekê niha jî hineke dî jî bişênê tu wa jî qebûl nakê. Yanî ayet li ser sîparîşa xwestina milet nayê. Pê Xwedê çi xwestiyê wê ayetê şênê. Gava Xwedê xwest wê şênê nexwest tu çiqa bêjê jî weke te nakê. Heke tu xwediyê îmanê bê ev ayetê ku Xwedê şiyandin jî bes a. Tu ne xwediyê îmanê bê tu çi jî Xwedê çi jî bikê tu îman nayênî. Erê. Di zimanê van Yehûdiya de ev ra'îna mane yanî em li te nahesênin. Yanî dengê te tê jî lê em guh li te nakin. Em guh li te nakin. Tu li me bihesêne. Em guh li te nakin. Ewlo maneka xirab bû û nexweş bû. Got wê manayê nebêjin. Û dîsa vê ayetê me da fêhmkirin ku kafir heseda wan heye li buara muslimana. Kîn û buxda wan li hember bawermenda heye. Divê ku em vê zanibin, heya me jê hebe. Ka heta Xwedê Teala emr û fermana xwe derheqê wan de şa bişênê. Û dîsa Xwedê Teala di vê ayetê de min şeş ayet me gotin bila guhdarên mêja xwe bin û zekata xwe bidin û qencî û xêra ji xwe re rêkin axiretê. Belê gelê temaşevana. Ayetê me li vê derê bes in. Em ê bi dawî bikin. Ka me êdî hinekî derbasî pirsê we bin. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Hinek temaşevana selam daya. Xwedê ji we razî be. Aleyküm selam. Gelî temaşevana hûn vê sayfa me hûn dişopênin. Zehfê we we şopandiya. Lê li wê dirê ew Derek heye divê begen. Ha ji kerema xwe ve zehmetî çênebê hûn pêl wir jî bikin hûn begen bikin yanî biecibênin û bişopênin û hevalê xwe jî hûn dawetî wê bikin baş e mana wa ve. Bila şopevanê wê bila zêde bin. Belê û yeke dinê jî me niha me behs kir mesela vê ayetê em hişyar kirin ku hûn jî xwe weke van kafira van filah û yewdiya nekin. Ê ha niha li pêşiya me sersal heye. Sersal a van filaha ye. A van kafira ye. Muslimanê got bia musliman in ji filaha bêhtir îda wan û sersala wan pîroz dikin. Ya îro di nav me muslimana de du eyd, Xwedê Teala ji me muslimana re du eyd çêkin, Eyda Qurbanê û Eyda Remezanê. Eyda Remezanê û Eyda Haciya, Eyda Qurbanê. Gava ev her du eydê me çê dibin Fillah û Yehûdî vê eydê pîroz dikin, di nav xwe de Eyda Remezanê û Qurbanê çê dikin? Nexêr. Lê çima em welatê ku dibe Musliman in, em Musliman di mala me de Çima urf û adetê kafira û cejna kafira tê pîrozkirin? Tu çê mala mislimanekî weka te herê mala yekî fileh tu di mêzênê got ji sersalê re amadekarî kiriye û sersalê pîroz dikî. Ya çima naxwe di eyda Remezanê û haciya de tu çê mala yekî fileh tu nîşanê eyda mislimana tu li wê dê nabînî? Ê? Heram e ku misliman teşbîha xwe bikin bi urf û adetê kafira. Bi her hawayî ne bi qiyafetê xwe, ne bi îdê xwe, ne bi rabûn û rûniştinê xwe, ne bi ti hawayî divê ku misliman xwe weke kafira lê nekin. Heram e guneh e. Gava dibê eyda qurbanê heywan. Têne qurbankirin lillah ji bo Allah Teala û wî goştê wan bela dikin feqîra. Feqîr jê bixwin salê carekê goşt belkî bi dest wan nakeve. Bi xêra wê eyda qurbanê goşt tê belakirin. Gelek malbat goşt dikeve mala wa de. Evan kafira der têne ser televîzyona ya û dibê misliman wehşetê dikin veqa heywana digurênin. Di eyda qurbanê de çima xwînê dirijênin çima heywana digurênin. Ê ha niha vayê bê sersal. Êdî ev kafir êdî dîkê eloka. Eloka digurênin. Misliman jî çawa dikin bi milyona elok têne gurandin. Çima naxwe kes ji vê re tiştekî nabêjin. Çima kes nabêje? Lewra derdê wan ne ji kulê heywana ketina, ne ku ber heywana dikevin. Ji bo ku ev heywan di eyda qurbanê de lillah ji bo Allah Teala, ji bo Allah Teala têne gurandin, adiziya wan ji wê ya. Lê ê niha ser salê de ne li ser navê Allah. Ji bo ku ne Allah Teala emir kiriye, ew ser xwesteka dilê wan tê gurandin, ji wê re tiştekî nabêjin. Wekî din, ha welew bila di sersala wa de gurandina eloka welew tune bê, welew ji binî. Ya ma qey ev evê ku wilo dibêjin qey goştê heywana naxwin. Hema her tim savar û birincê dixwin, meqerna dixwin, goşt naxwin. Evê ku wilo dibêjin ji misilmana bêhtir goşt dixwin. Here otêlê wan otêla, here luquntê wan bê goşt xwarina bê goşt nîne wî goştî ji ku dê tênin? Goşt bi serê dara ve çêdibe. Bi kelema ve, bi marola ve goşt çêdibe weka di nav erd de goşt tênin. Evan kafira der têne ser televîzyonê sanatçî, şerqîcî, futbolcî, sînemacî, ateîst, qezetecî, Van geleka der têne ser televîzyona di eyda qurbanê de îtîrazê li eyda mislimana dikin dibê çima halûna û êdî pişt ra ji programê ji wê televîzyonê derdikeve û di xwe diberde yemexanê û û her xwarina wî bi goşt e. Ê ew goşt te ji ku de anî? Ê te jî te heywan guran. Wekî din heywan Rabbê alemê wa xuliqandiya û bi emr û fermana Rabbê alemê dîsa ji bo wî em digurênin. Rabbê alemê helal kiriya em ji bo wî digurênin. Ê we hûn digurênin, hûn ji bo xwe digurênin. Em ji bo Rabbê alemê digurênin. Bi navê Allah em digurênin û li feqîra bela dikin. Ê we hûn ser navê nefsa xwe hûn digurênin. Û navê Allah jî hûn pê nayêxin. Naxwe goş nexwin wekî gowlê ye. Ji xwe êdî ev pîrozahiya sersalê êdî bûye roja zinayê, îçkiyê û fehşatiyê. Di vê rojê de ji hemû roja zêdetir zina û fuhûş û rûtbûn û tazîtî û îçkî û qumar êdî tê lîstin. Yek dibêje divê me pere bi deyn. Me pere daye hineka bi deyn û êdî perê me nadine ma. Ma zekat lê dikeve yan no? Ya kengî perê te ketine destê te de tê zikata wa bidê. Niha tu ne mecbûrî zikatê bidê. Roja ku perê te hatin ji te re tê êdî bê çend sal te zikata wan nedabû tê zikata wan tê bidê. Hevalekî gotiye goriya te bi ruhayê ket kerem ke mêvandariya ma Xwedê ji we razî bê ser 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 çav ehlen we sehlen înşallah nesîb û qismet mo nizanê çilo çêdibê. Hevalekî gotiye bi destê rastê avê bixwe çêtir e, rast e, xebera wî ye. Divê ku miho bi destê rastê avê bixwe, xwarinê bixwe. Ev jî destê min î rastê ye. Yanî qemera telefonê çep dê nîşandan. Ez bi destê xwe yî rastê avê dibixwim. Ev destê min î rastê ye. Lê îdî telefon wilo dê nîşandan ew ji telefonê ye. Qemera telefonê wilo. Rast û çep dike gelî temaşevana. Yek dê mam ho sa xweyî bike herama ne gunah ne xêr ne gunaha. Yani sa ew jî heywaneke xwe teala di xizmeta însanî de xuliqandiye ku nobetê bigire. Nobeta mala wî, nobeta pezê wî bigire yanî miho xwedî bike lê bila miho guhdar bê. Zêde têkilî wî yanî destdan û wî di werê na firaxa û devê xwe bidê şekala û cila û filan. Yanî miho xwe jê muhafaza bike û bila dîsa sa tu xwedî dike bike yanî. Wilo zêde got nehêlê xwe bi te ve bike û destê xwe bidiyê de. Lewra sa necis e. Yek dibêje du kurê min hene çixarê dibixwin ez çiqas ware dibêjim jî biya min nakin. Vêga vexwarina çixarê heram e guneh e. Çiqa tişta ku zerarê bidê bedena însan, zerarê bidê mal heram e guneh e. Îslamê pênc tişt muhafazakirina pênc tişta emir û ferman kiriye. Ferz kiriye ku em pênc tişta muhafaza bikin. Muhafazakirina dîn yanî qanûna Rabbil Alemîn, Îslam, Quran, şerîeta Rabbê Alemê dibê gorê muhafazakirin. Tiştê ku zerarê bidine dîn Tişta ku zerarê bidê dîn hemû heram e. Muhafazakirina can yanî rih, beden ferz e. Tiştê ku zerarê bidê bedenê, bidê rih hemû heram in, qedexe ne. Çi dibê bila bibê. Ev di du. Muhafazakirina aqil. Hiş. Tiştê ku zerarê bidine aqil, aqil binuxmênê hemû heram in û qedexe ne. Ê çi ya? Îçkî ya, esrar a, eroîn a. Ez ji te re bêjim van madeyê serxweşiyê. Bonzayî ya bê çi ye welhasil gelekî dî tiştik û miştik hene. Nesil. Tiştê ku zerarê bidê neslê. Nesil yanî zarok. Nesila filan kes ev zarok ji kê ye? Ê kê ye? Dê û bavê wî kî ne? Kurê kê ye? Çi kesek e? Nehêlê nesil tevlî hev bibe. Tişta ku neslê tevlî hev bike, tu nizanibê ev kê ye, kî ye, çi kesek e? Zarok çê dibin ev zarokê kê ye? Zarokê bêxweyî hengî zina çê dibe? Ê zinayî dî kî ji kê ye? Kî kurê kê ye? Ew zarok bavê xwe nas nake. Heta diya xwe nas nake. Dê ê çêkê wa bêje. Ji xwe bav kî ye nizane. Ew dê ew pîrek ji bo ku zina ye ew zilam bi sed pîrekî re zina kiriye. Wê pîrekê bi sed zilamî re zina kiriye. Ev zarok ji kê ye? Ew pîrek jî maye heyrî nizanê ev zaroka ku çêbû ji kê çêbûye. Di rojê de deh zilama re radibê rûdinê zinayê dikê. Ev zarok ji kê eliqê ji kê çêbû nizanê. A dewletê Ewropayê wilo ne. Dewletê Ewropayê kî kî ye çi keseke çilo ye nizanê zarok e bêxwedî ne. Nav kafira. Hindo hindo nav misilmanan de jî wilo çêdibê zina. Ji xwe êdî zewac bûwe eyb. Êdî navê zinayê jî kirine sevgilî. Ma sevgiliya te heye? Ma sevgiliyê te heye? O êdî zinayê bi hevdû re dikin. Heta zewcandînê jî çin zinayê dikin. Tiştekî fehş û çepalî pîs. Rabbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Rêke pîs e û tiştekî fehş û çepal a. Di îslamê de cezayê zinayê. Yekî zewcandî bê, zilamekî zewcandî bê herê zinayê bike heqê wî kuştina. Pîrekeke zewcandî bê herê zinayê bike heqê wê pîrekê kuştina. Ew pîreka zewcandî carekê zewicî bê û herê zinayê bike heqê wê pîrekê were kuştin got dewleta îslamê hakim bê. Ew zilamê ku carekê zewicî bê û piştî wê zewacê herê zinayê bike welew niha jina xwe berda jî bê welew niha jina wî miribê jî welew jina wî niha nebê jî hey carekê zewiciya ev zilam carekê zewiciya carekê bo xwe jin Jina wî çê bûye û êdî niha jina wî nîne jî. Ew zilam herê zinayê bike heqê wî zilamî kuştina. Niha dertêne televîzyona, li mekteba, li îşyeriya, li hemû devera, li dayîra û êdî zina sevgilî û êdî ew wî re radibe zina serbest. Gelek cara wilo dibî tê gotin zilam nazewicê ya dibe nikarim heta heta mirinê bi yekê re bim. Pîrek jî nazewicê pîrek nazewicê dibe nazewicê dibe nikarim heta mirinê bi yekî re bim. Yanî ez bizewicim ez ê bi wî zilamî ve tenê girêdayî bim. Îda ez ê nazewicim ez ê bi ser û dilê xwe bim. Keyva min kîjan zilam xwest ez ê pê re rabim û rûnim. Ev ya eynên wilo carekê di mektebekê de di mektebeyekê de meelmek pîrekeke meelm meelmeke pîrek wilo emrê wê derbas jî bûye dora sihî sih salî waye û hê nezewiciye. Di nava sinif de ji pêr sih zarokê mektebê ve sih zarok 40 zarok di wilo sinifekî de ye. Meelmeke keçik hevala wê du keçik in. Yek jê kê dipirsê. Eva ku emrê wê wilo bûye dereng û hê nezewiciya. Keçikek jê kê dibe yaw dibe ma tu çima nazewicê? Ji wê keçika dî re dipirsê, Yaw dibe nikarim emrê xwe heta mirinê bi yekî re derbas bikim. Ji pêr waqa zaroka va. Ji pêr waqa zarokê mektebê va, kurik in keçik in, ji pêr wa ve wilo dibêjê. Eva weke li wê dê dersek da wa zaroka. Eva siba belkî di wî sinifê de yek zarokek heger kurik e heger keçik ew jî bên ha nexwe ez jî nazewicim. Ez emrê xwe ez bi yekê ve girê nadim. Heta hetayê bila ez jî ne bi yekî ve girêdayî bim. Ê ev keçik çi dike ma milyaket e. Bê çilo mo tî dibê mo birçî dibê xwarin û vexwarin îhtiyacîya bedenê ya têkiliya cinsî û eleqa cinsî jî ji bavê me yê Adem û diya me Hawa Xwe Teala dest pê dike û heta qiyametê ne zilam ne pîrek bê hevdû nabin ew jî îhtiyacî ya. Ê ew pîrek ew pîreka ku emrê wê nêzî sihî bûa û hê jî nezewiciya û tirsa Xwedê pê re nîna. Ê êdî çi dike? Mesela ew bi xwe bi devê xwe dibêje dibe nikarim heta mirinê bi yekî re bim. Yanî maneya wê çi ye? Kêlîka min dilê min xwest ez ê sevgilîkî xwe girim û em ê bi hev re zinayê bikin. Ha maneya wê ne ew e çiqa pîrekan ku zû nezewicê çiqa zilamê ku ne zû nezewicê zinayê kin na. Yê ku tirsa Xwedê pê re hebe û ji Xwedê bitirsê misliman bê, zanibê ku Îslamê zina heram kiriye, yasax kiriye, tirsa Xwedê pê re hebe ew heta mirinê jî nezewicê. Xwedê nekiribê nesîbê wî, zewac nekiribê nesîbê wî, zinayê nakin. Li welatê me wilo ye. Mesela li welatê me zilam belkî bûye 50 salî jî hê Xwedê nekiriye nesîb jê re ku bizewicê. Ew zilam têkilî zinayê nebûye. Destê wî li pîrekekê jî neketiye. Hewla merhebayê jî ji pîrekê re nekiriye. Keçika ma belkî bûye 40 50 salî hê mêr nekiriye, Xwedê nekiriye nesîb jê re. Destê zilamekî hew bi henekî jî lê ne lê neketiye. Bi merhebayê jî hewla merhebayê jî nedane hev. Tirsa Xwedê bi wa re heye. Ev ê ma berê wilo ne. Lê ê niha nesla niha ku êdî li ber televîzyona û li ber mektebê û li ber telefonê û înternetê mezin bûna û li deveran e li bajaran e zilam û pîrek nav hev de ne û êdî ji va dizî fîlmîya û ji va televîzyona dielimin sevgilî û sevgilî û sevgilî û li ber va mielmê wilo got bê ma ez nikarim heta mirinê xwe bi yekî re derbas bikim haydê ew jî ji wa dielimine zinayê. Nesla me ya niha got nezewicê 90% wa dikevine zinayê de. Nesla niha. Ev nesla niha ku li ber mekteba û televîzyonê û dîzî fîlmîya û înternetê mezin bûne, 90% wa ku nezewicin zinayê dikin. Heta dizewicin jî diçin zinayê dikin. Lê êma berê ji milyonekê yek yan zina dikir yan nedikir. Haydî tiştê ku zerarê bidine neslê heram in. Ev zina. Nesilê tevlî hevdû dike. Tu nizanî ji kê guhn xwariya. Ew pîrek ji kê guhn xwariya. Pîrek bi xwe nizanê. Ê ev çixare jî zirarê dê bedenê jî zirarê dê mal jî. Herama guneha. Yek dibêjê gelek însanê birçî hene û feqîr in, belengaz in, heqê nanê wa di berîka wa de nîne û hinek hene sê cara diçine hecê. Ma tu dibê çi derheqê vê de? Rast e wilo ye. Wextê ku em vê dibêjin, em dibê vaya evqa feqîr û fuqara hene û êdî hê du cara sê cara diçine hecê. Wextê ku em vê dibêjin ê me ev got ê naxwe divê ku em vê jî bêjin. Evqa feqîr û fuqara hene û êdî van zengîna heftîke tenê diçine Bodrumê, Marmarîsê, Antalya diçine tehtîlê, heftîke tenê diçine tehtîlê nav wê fehşatiyê de, nav wê çepeliyê de, nav wa guneha de heftîke tenê ew jî deh milyara diçine dibine tehtîlê, eylence. Navê wê fihûşê nav wa zilam û pîrek weke garana dewêr, rût û tazî di nav hev de, di nav wa guneha de navê wê kirine eylence û tehtîl. Ê di naxwe wê jî bêje. Bêya û mezin e cîranê te yî feqîr a, tê herê di heftîkê de tê deh milyara tê bidê wa guneha wê çepelî û wa rût û di wê pîlajê û dîskotê û wa otêla de. Ê vê jî bêje. Êdî hê zengîntir êdî diçine Ewropayê. Va bajarê mezin ê Ewropayê şeva wa şeveke bi tenê di otêlekê de derbas dibin mesrefa wê deh milyar in. Şeveke tenê bi deh milyara ye. Bi 20 milyara ye. Ê de behsa wê jî bike. Divê gon behsa wê jî bikin. Wekî dinê gava İslam hakim bê, edaleta İslamê li cih bê, qanûn û nîzama İslamê yönetimê bibê hakim yönetima İslamî, Musliman zekata xwe tenê bidê, dewlet hema zekatê tenê ji wa bistênê û wê zekatê li feqîra bela bike, feqîr namênin û wê li feqîra bela bikin û zekat hê jî wê bimênê. Wê zekat ji ber mênê. Zekat tenê bes e. Zekat tenê zekata îsal werê girtin û li feqîra werê belakirin feqîr namênin. Û êdî bila sed carî dî jî herê hecê. Yanî çûndina vê hecê nabê mani'ê ku êdî ew feqîr ji nêza yanî êdî bê sebebê ku ew feqîr ji nêza bimirê. Nexêr. Bila zeka ew zengîn zekata xwe bidê û bila sed carî dî jî herê hecê bes e. Ew zekata wî tenê yê wî feqîrî, feqîrê derdora wî û cîranî wî heta ê derdorê jî yê îhtiyacîya wa bidê dîtin û bila herê heca xwe jî. Êdî wextê ku diçine dîskota, diçine pîlaja û diçine bi heramiyê û weqa tiştê dî dikin, diçine tehtîla, kes ji vê re tiştekî nabêje êdî ku êdî çûne hecê, dibê ma çima çû hecê. Wekî dinê ana telefona min îdare dibê piçekî cama wê şikestiya wilo ji destê min de ket û cama hê îdare ya wezîfê dibînê ê ez karim herim bez vê telefonê qîma xwe pê neyênim ez ê herim yeka çar pênc milyar ez ê bikirim ê ew ev telefon îşê min dibînî ê devê jî bêja tu çima tê wî çar milyarî tê bidê bi telefonê wiha siba ew jî ji destê te de ket eva ew jî şikest. Ê de wî çar milyarê xwe bide feqîra. Ê wê jî heqa wê jî bêjin. Ê mesela wê nabêjin. Yanî hema me behsa hecê dikin. Yanî ev ya ne baş e. Belê, gelê temaşevanekî pirsiya pirseke dinê ev daena sewta ray ma çawa ye? Çiqa hilbijartin û seçim û ray û sewtê go ne di bin sîstema şerîet û xelîfetîtiya îslamê de bê. Yönetim, rêveberî, anayasa ku ne ev Quran û kelamê Rebbil Alemîn bê, ne ev kîtab bê, a qanûnê beşerî bê, a layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzm bê, herama, guneha, şirîkatiya ji taxûtî re ya û ji qanûnê beşerî re ya. Guneha, kêr nayê. Belê gelî temaşevana em ê li vê dirê bername xwe bi dawî bikin. Bila xêra we bê dîsa parve bikin û vê sayfa me begen bikin. Yanî biecibênin û bişopênin. Erê hûn lê temaşe dikin lê ez dixwazim piştre hûn sayfê mêzênin hal wê dirê begen heye. A wê pêl wê begenê jî bikin û şopan, taqîb, wê dirê jî bikin bila xêra we bê û hevalên xwe jî dawetî wê bikin û vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Xwedê xêra we qebûl bike. Vî pirsek kiriya jê fêm nakim. Behsa axaftina te ziman li ba Yezdan meriv gunehkar dibe? Min fam nekir ji te. Yanî nivîsa te ya kurdî ne rast hatiye nivîsandin. Nizanim min ji te fêm nekir. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê re bin, ku Rabbê alemê ye.